Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillahi ve alihi ve sahbihi ve men wala. Cemaate hêja û delal Xwedê Teala van rêyên van royên mubarek bereketlî bigerîne li ser we li ser hemî alema Îslamê li ser gelê me Kurd bike wesîle xêr û bereketê. Birayên hêja em biçûk bûn dayikê me, pîrê me, mezinê me daîma rojî digirtin digotin dehikê heciya. Em li Qur'ana Kerîm dirênin û li sunneta pêxember û li sahabiya û li alima dirênin em ewa fehm dikin. Xwedayê Teala hinek zemana ji hinek zemanan çêtirîn dêraye û hinek ciya hinek mekanan û ji hinek mekanan baştir kiriye wek Mekka Medîne ku ji li riyê erdê en mekanê pîroz e paqij e. Qur'ana Kerîm gelek ayete da işaretê balvan deh roja dike birayên hêja dehekê heciyan. Wel fecrî we leyalin eşr gelek alima gotiye ev deh rojê hanê Xwedayê Teala pê sond xwariye. Wezkurullahe fî eyyamin me'lûmat Wezkurullahe fî eyyamin me'dûdat Di wan royên bi jimar da bellî da Zikrê Xweda bikin Xwedê dibê. Aliman pirrî wî heme heme merkaviye temama gotiye eva dehikê heciya ne deh rojê zilhiccê ye Xwedê emrê ummetê kiriye ku pir zikrê Xwedê bikin. Û pêxemberên Xweda gotiye en îbadetê ku Xwedê jê hez dike royê we yên qencê baş ev deh ev deh rojê heciya ne dehikê heciya ne gotiye pêxemberên Xweda. Gotiye Xwedê Teala ji emelê salih pir hez dike di van deh roja de. Yanê bi limêjê meriv derbas bike, bi rojiyê û meriv sedeqe bide û meriv Qur'ana Kerîm bixweyne, meriv suneta pir bike, meriv qenciyê û başiyê li cîranê xwe bike, li hevalê xwe bike û meriv pirsa merivê xwe bike. Yanî emelê salih pir e, emelê salih di van roja de. Pir zêde qenc e, baş e, birayên hêja. Baştirînên van roja yek jê Xwedayê Teala bi van roja sond xwariye. Ê di doya Xwedayê Teala emir kiriye gotiye di van roja de zikrê min bikin, îbadetê min bikin. Ev ê sêya cemaeta hêja. Dînê me di van dehekê heciya de roja Erefê temam bû. El-yewme ekmeltu lekum dînekum we etmemtu aleykum nî'metî we radîtu lekumul îslame dîne ev ayeta pîroz, ev ayeta mubarek, ev ayeta xweş, ev ayeta ku Xwedayê Teala dibê me dînê we temam kir, me kêmayekî tê de neyîştiye û me îslamê ji we re rêya razîbûnê, rêya ku el serê razî dibin rêya îslamê ye, me ji we re nîşan da. Ev ev ayet roja Erefê nazil bû. Ev roja Erefê jî rojekî ji ji dehikê heciyan e. Pêxemberên Xweda daîma roja Erefê rojî digirt. Dema ku hec kir, eceba roja Erefê bi rojî ye yan na? Sehabî îxtîlaf kirin, pîreka Hezretî Ebbas Ummul Fadl pîrekeke pir aqilî bû. Rabû jê re şîr şiyand. Pêxemberê Xwedê li ser devê şîr xwar. Sehabiya fehm kir ku pêxemberê Xwedê roja Erefê ne bi rojî ye. Pêxember karibû rojê bigirta, quweta wî zêde bû, bedena wî saxlim bû, elhemdullah nexweşîneka wî tune bû. Lê ji bo me, ji bo rehmetê, ji bo ku hinek însanên zeîf harine Erefê, harine Hecê û rojê bigirin belkî bi rojiyê tengayî li wan çêbibe. Pêxemberê Xwedê gotiye ê ku roja Erefê rojî digire du sal, gunê du sala Xwedê efû dike. Lê belê însanê ku berê xwe ji Xwedê zivar dibe, li mêj neke, rojî negire, zikata xwe nede, îçkiyê bixwe, qumarê bileyze, û gunê dinên bike û rabe bêje ez ê roja Erefê rojî bigirim ew ê Xwedê gunê min efû bike na, pêxember wisa nabêje. Ê ku gunê wî efû dibin ê ku ji xwe ji gunê kebaîr dûr didin. Gunê biçûçikî jê çê dibin vir da wê de gune jê çê bûne dema ku roja Erefê rojî digire Xwedayê Teala rojiya wî efû dike yanî gunê wî efû dike. Yek jê roja Îdê ji dehikê heciyan e en roja pîroz û mubarek e. Pêxemberê Xwedê gotiye di salê de en roja we ya qenc roja Îdê ye. Roja Îdê rojeka mubarek e. Meriv qurbana xwe şerjê dike, meriv li mêja Îdê dike, hecî heca xwe bi piranî temam kirine, şeytan kevir dikin, tawafa beytê dikin. Ji ber wî roja Îdê ev îda hecî ye rojeka pir mubarek e. Ew jî ji dehikê heciyan e. Ê me wisa çawa fehm dike? Meriv di van roja de. Pir zêde haydar be, îbadetê Xweda bike. Gelek alima gotiye ev dehekê heciya ji meha Remezanê jî çêtir in. Ev yanî di dehekê heciya de îbadet, limêj, rojî, zekat, exlaqê xweş ji di meha Remezanê de jî ew îbadetê ku em dikin ji wî jî çêtir e. Cemaeta hêja em dixwazin qasetê me kurt bin, bi kurtasî em xeber didin. Bimînin di xêr û xweşiyê de, Xwedayê Teala rojiya we, îbadetê we qebûl bike. Ê ku ara hecê, Xwedê heca wî qebûl bike. Ev ê qurbana xwe şerjê dike, Xwedê qurbana wî qebûl bike. Înşallah roja Erefê û rojên dinê û piştê îdê em daîma ji Xwedê re rojî bigirin. Pêxemberên Xwedê ewa gotiye, Ê ku yek rokî rojî digire, rojîka bi xêr, Xwedê Teala bi 70 sal qonaxî wî ji cehennemê dûr didêre. Ya meriv di royê ewa mubarek de rokî rojî bigire, xêra wî bêtir e, xêra limêjê bêtir e, xêra Quran û xwendinê bêtir e. Haya me ji me hebe, bibînin di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuh.